پرزگریکن قوم اتنیسته و قبیلیان. د جواکا روجلاتا ناوین ده جدیرو که حتی روجامه ایرو د سری پرزگریکان ده پرزگریکن تمیتین پرزگریکن قبیله اتنیسته و نتوانه. شهرستانیا دولتدار چندین پیش کتیه پرزگریکن به وی رنگیجی هم برفره بونه هم جیزده بونه. بری شهرستانی پیش بکوه مینا جنه قبیله جی تیره ها خودی جیانه که آزاد آخوازایی بو. اخلاق قبیله گلکی سردست بو. فرد جبو قبیله اخوه، قبیله جی جبو فرد اخوه دکاری بو هر فدکاریه بکه. جواد پارێزی و فرد پارێزیەکە راستی هەبوو. کنگی شارستانی ده ساوێت قەبیلەیان و خۆ سوان بکە کۆلە bi vî awayî di dîrokê de pêvajoya berxwedanên mezin û berfireh dest pêkirin. Nakokiya sereke têkiliya qebîleya li dijî koletiyê li ber xwe de û dewletê ye. Çol û çiya bûne wargehên berxwedanê. Şertê dest jê nabe yê xwe xwedîkirin û zêdebûnê parastine. Divê mirov baş zanibe ku piştî kolekirina jinê rûyê herî ov ê dîrokê di kolepeydakirina qebîleyan de hatiye dîtin. Qebîle dibin eşîr û bi vî awayî berxwedana xwe hê mezin dikin û dixwazin ji vê pirsgirêkê rizgar bin. Lê hêzên şaristaniyê bi teknolojiya sîleh û rêxistîniya xwe bi piranî bi serketine. Di serdema navîn de organîzasyonên eşîr û qebîleyan bi rêxistiniyeke heta asta milliyet, qewm û hevalbendî kirine. Ber bi netewebûnê ve gaveke din hatiye avêtin. Li rêxistinî û îdeolojiyên qebîle û eşîran rêxistinî û îdeolojiya qewman jî zêde bûye. Dînên yexudayî yên Çîn, Hind û Rojhilata navîn bi awayekî bi dînên qewmî radibûn. Şerên dîn û qewman di zik hevde dimeşiyan. Qewmên Grek, Ermenî, Asûrî, Ereb, Fars û Kurdan dînê xwe li gorî berjewendiyê xwe yên qewmî hildibijartin. Hin ji wan dibûn Xrîstiyan, hin ji wan dibûn Misliman. Ji xwe dînê cûhiyan hê ji destpêkê ve weke senteza dîn û qewm şikil girtibû. Lê ne qebîle û îdeolojiyên eşîran ne jî dînên qewman di wê qabiliyetê de nebûn ku pirsgirêkên herî çareser bikin. Cihûtî ji serî ve pirsgirêk bû. Gelên ji destpêkê ve dest ji pûtperestiyê kişandin, gelên Asûrî, Ermenî û Helen yekîtî, biratî û aştiya di xrîstiyantiyê de lê digeriyan bi ti awayî nikarîbûn bi temamî di ciyanê de bicih bînin. Vê rewşê wê rê li ber bûyerên bêtalih vekira ku ji ber xrîstiyantiyê bi sed salan hatin serê vangelan. İslama li ser hîmê dijberiya pûtperestiyê bilind bû, herçend ji qebîle û eşîrên Ereban re aştî, yekîtî û serdestî anî jî di demeke kin de xwe bi cihû û xrîstiyanan re di nava şer de dît. Dîn hewl dida ji beşekî pirsgirêkan re çareseriyê bîne, lê di heman demê de bi xwe re gulokeke pirsgirêkan jî anî. Nexasim qewmên Ermenî, Asûrî û cihû yên di Anatolyayê de asêb bûn, hinekî jî bûn qurbanên pêşketina xwe ya pêşwext û li hemberî Ereb, Tirk, Fars û Kurdên İslamiyet naskirî diketin pêvajoyeke wê tê de gelekî zehmetî bikişandana. Li van pirsgirêkan kengî şerên mezheban ên dawî li wan nediha jî zêde bûn, êdî her diçû pirsgirêkan wê rê li ber tasfiyeya wan vekirana. Li nîvgirava Spanyayê tasfiyeya bi serê misilmanan de dihat, di heman demê de û bi heman rêbazan li Anatolyayê bi serê xrîstiyanan de jî dihat.